Îsa Mesîh mirovekî kut baş dike. Matta 9. Û Îsa li lotkekê siwar bû, derbasî aliyê dîn bû û hata bajarê xwe. Û va yekî ku di nava livînan de raketî anîn cem wî. Û dema Îsa baweriya wan dît, ji yê ku re got, Lawo, dilawer be, gunehên te hatin bexşandin. Û vaye hinek alimên zagonê di nav xwe de gotin, Ew mirov kufrê dike. Û Îsa bi zanîna ramanên wan got, Ma hûn çima di dilê xwe de tiştên xerab difikirin? Ma gotina kîjan hesantir e? Gunehên te hatin bexşandin an rabe bimeşe, lê belê bona ku hûn bizanin lawê mirov reyedar e, ku li rûyê erdê gunehên bibexşînê. Ji yê ku re got, Rabe, li vînê xwe hilda û here mala xwe. Û ew jî rabû û çû mala xwe û gava ku gel vaya dît û tirsiyan û ji Xwedê re spasî kirin ku reyedariya wisa daye mirovan. Pirtûka Pîroz, Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.